Bizi İslam ile şereflendiren, geceyle gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, sıdk ile kizb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşevanî hêja, Xwedayê Teala nesîb ke îro em ê ders û we'z û nesîhet û munebbihat û îrşada xwe li ser ehlê bîd'at û tiştê ku Resûlê Xwedayê Teala negotiye û di Qur'ana pîroz de ne mewcûd e, em ê li ser wa mesela û nebaşbûna wan a kêm ê bisekinin. Îro bê goman axîr zeman e. Em di heyamekî wisa de hatine Resûlullah aleyhîsselatu weselam bê wê rast û çep, wê heq û batil, tiştê baş û pîs tevlîhev bibin, hem însanek mumîn be hem însanek wesfekî nakê wê kufir be, ew ê axîr zeman de heyamekî wilo were ku însanek navê Xwedê û Resûlî nakê bêje lê îstiqamet û şopayî nakê dijmintiya Rebbê xwe pêvtir ne tiştek e, Îro em van jî dibîn. Îro piştî Resûlullah sallallahu aleyhi ve selem 1450 sal derbas bûye ey temaşewanî hêja we berî Resûl û Nebî û xetemê pêxember û ewliya û temamê qenca Hezretî Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi ve selem ji Adem aleyhisselam heta Îbrahîm aleyhisselam ji Hezretî Îbrahîm aleyhisselam heta Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi ve sellem 124000 pêxember, resûl, nebî hatine û vana dawa tewhîdê kirine, gotin werin bêjin la îlahe îllallah, werin bêjin îllallah, ji xeyrî Xwedayê Teala ti rebba, ti senema, ti pûta, ti însana ji xwe re nekine mebûd, nekine ê ku we ji tinnebûnê anîne abûnê û weya hukm û qanûnê beşerî li ser xwe qebûl nekin. Yanî îllallah manaya ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir em ti ti reb û îlah û qanûn û nîzam û duzenekê ji xeyrî hiqûq û qanûn û hukmê Qur'ana pîroz em qebûl nakin, em redda wan dikin, em înkara wan dikin, em dijmintiya wan dikin, em eks û zit û û dijê rê û şopê xeyrî îslamî ne. Mana wê nake ew e ey temaşevanê hêja. Lê wela îro em hatine heyamekî wilo te dît zemanekî Xwedayê Teala Îbrahîm Xelîlullah, Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam di zemanê gotiya de, di zemanê Babîla de şand ku însan dawetî tewhîdê bike û ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir ti Rebb û îlaha qebûl neke, ji bo wê nake mucadele kir li ber Fîre'û, li ber Nemrûda û li ber Dihhaqa û li ber wa însanê ku Rebbtî û îlahtî dikirin digot em nemirdin, em em ji me re mirin nîne, em zarokê Sum'eşa Xwedayê Teala ne li ser wê alemê Xwedê me şandiye em bûye mezinê we bûne Rebbê we, wanê ku wilo gotin li ber wanakê rabû got kî La îlahe îllallah Ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir ti mebûd tune, ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir kesekî ku tiştê baş û qenc, hukm û qanûn ji însana re bişopîne kesek nîne. Ji bo lo Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam li ber wa Nemrûda, li ber wa Fîreûna û li ber wa Dihaqa serhildan û bavê tewhîdê û rehber û rêzan ulul ezmê ummeta Îslamê Xwedayê Teala Resûl û Nebî hem jê re suhûf yanî sayfe şandin, jê re pirtûkek şand, Bi wê pertûkê dawa. Rebtiya Xwedayê Teala li ser wê alemê kir û temamê pût û senema, temamê Dehaq û Nemrûda înkar kir û li ber wan danî, hinek însan pê re îman anîn û ketine şopa heqiyê, ketine şopa rastiyê, hineka jî li pey nefsa xwe baz dan, îsyan û masiyet û nisyan kirin, Xwedayê Teala jî ezabê xwe û temamê xezebê xwe ji ser wan şand. Îca ey temaşevanê hêja, Xwedayê Teala kengî Resûl û nebiyekî tewhîdê şandiye, piştî wî heyamek çûye, însanê ku li pey şopayê çûne ê ku salih in, ê ku qenc in, ê ku bawerkar û lawekarê dînê xwe ne, xwedî li wê wê tewhîdê derketine. Lê hinek her daîm derketine li pey masiyetê û tiştê batil û menfeet û meqamê xwe û rûniştina kêf û eşqa dilê xwe û zengînkirin û dewlemendiya birîkê xwe bi hesabê nakê dînê Xwedayê Teala tehrîf kirine, rê û şopê wa Resûl û Nebiya xera kirine, pey re Xwedayê Teala piştî wanakê dîsa Resûl û Nebî şande. Heta Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem xetemul enbiya, Pêxemberê en paşî, xetemê yanî en paşiyê wanakê artix li pey Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem tir Resûl û Nebî hew tên. Ê ku bi ê were ji xwe li gora Îslamê îrtîdad ke ji dîn dertê, eleqe û eleqe û me'nakê wînakê bi wî dînî re namîne. Îca ji bo wilo yanî sebebê dersa me we'z û îrşada me ser wê ye. Resûlullah sallallahu aleyhi we selem Ebû Hureyre rîwayet kiriye û di Sehîhê Buxarî û Muslîm û Darîmî û Îmam Ehmed bîn Ehmed bîn Henbel di Musneda wînakê de eynî keza Gaban el Kurdî jî bi rîwayet û sîlsîla kurê wînakê Meymûn el Kurdî jî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem ev hedîs jê ew kiriye çunkî Meymûn diçe ji bavê xwe re ji Gaban re dibêje kî yabo dibêje ta tu jî dostê Muhammed aleyhî selat we selam e Tu walîtiya wî jî kiriye, tu walî wînakê bû jî, tu li balê maye, rûniştiye, tu tu di we'z û sohbetê wînakê de, di civata wîna de maye, çima tu ji Resûlê Xwedayê Teala tu hedîsa rîwayet nake? Dibêje kî min ji Resûlullah eleyhîsselat weselam bihîst, bi tirsa wê nakê ez hedîsa ji Resûlullah eleyhîsselat weselam rîwayet nakim, Resûlullah sallallahu eleyhî weselem esteîzû bîllah wiha got, Men kedebe aleyya muteemmîden felyetebbeww meq'aduhu minen nar dibêje kî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem got kî kî li ser navê min vira bike tiştekî ku min negotiye bêje bê Resûlê Xwedayê Teala wiha gotiye tiştekî min nekiriye ku bêjin bê Resûlê Xwedayê Teala wiha emel kiriye bera ciyê xwe di dojê de yanî bi erebî di cehenemê de hazir bike Ew însan bi va îftira wehya Xwedayê Teala xera dike, rê û şopa Xwedayê Teala davîje tehlûkê, bi sebebê nakê Resûlê Xwedayê Teala di hadîseke sehîh de, Buxarî û Muslîm, hadîs numerasiyana kê çar e, Sunneyê Darîmî de jî 594 e de, Îmam Ehmed bîn Henbel di Musneda xwe de 9146 a de Wiha gotiye, Men kezebe aleyya muteammîden felyetebbeww meq'aduhu minen nar, Kî li ser navê min virrekê bike, tiştekî ku min negotiye bêje, tiştekî ku min pê emel nekiriye bê Resûlullah wilo emel kiriye, bere ciyê xwe di dojê de hazir bike, bere haziriya piştî mirina xwe ji bo cehennemê û dojê ji xwe re binivîsîne, bi sebebê vê îftira ku avêtiye min û tehrîfa dînê Îslamê kiriye, Cînakê agir û doj e. Heta di Necm sûresî de Xwedayê Teala wextê ku behsa Îsra Mîracê dike, dibê Wema yentiqu enîl hewa în huwe îlla wehyu yuha, ew pêgamber, ew resûl, ew nebî, ew ew şivanê xelasiyê, rêberê daweta tewhîdê Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi weselem ji nefsa xwe xeber nade, ji nefsa xwe şor nake, Îlle çi gotiye, çi we'z û nesîhet û munebîhat û rê û şop şanî we dabe îlle wehy ye. Yanî Xwedayê Teala ya bi metlû wehy em dibêjin Qur'ana pîroz ya jî xeyrî metlû wehy em dibêjin yanî ew jî sunneta Muhammed sallallahu aleyhi we selem şop û jîna wî nake ku çawa derbas bûye însanek heyata xwe nîzam û duzena xwe li ser wê nake deyne Ew jî jê re ferz e, Xwedayê Teala vê jê dixwaze. Heta ayeteke pîroz de, Heşr 70 de, Xwedayê Teala dibêje, Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem çi bide we, wî rajnê. Û men'a we çi ji bike, çi ji we re bêje bê ev ne baş e û ne qenc e, nekin xwe jê dûr bisekinênin, men'a xwe jê bikin. Eger ku hûn ji Xwedayê Teala bitirsin, îlle hûn ê xwe xelas kin. Însanê ku li gora nefs û hewa xwe û bi îteatî û bi sebebê masiyetê riya Xwedayê Teala terk bike, neûzû bîllah Xwedayê Teala ezabî nakê sehf şedîd e û heyfa xwe jî sehf.